Hevpeymana civakî ji hejmarek biryar û zagonan pêk tê, da ku bi riya wê civak were rêxistinkirin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ku bi vîna gelan hatiye avakirin, civaka demokratîk, ekolojîk, sîstema hevserokatiyê, aboriya civakî, dadmendiya civakî û konfederaliya demokratîk esas digire. Rêveberiya Xweser ji bo misogeriya azadî, aştî û yekîtiya gelê Sûriyê, Hevpeymana civakî ku ji 134 bendan pêk tê nivîsand. Pergala edaleta civakî ya Rêveberiya Xweser xwe dispêre prensîbên exlaqî yên civakê. Armanca wê ew e ku civakê li ser bingeha demokrasî, ekolojî û azadiya jinê ava bike. Sîstema me ya edaleta civakî bi rastî cuda ye wê ji sîstemê edaleta civakî a Sûrî rejîmê bi giştî gelek heye ferq. Ferqa a destpêkê em li sulh esas digirin. Ev nîne, em sulh esas digirin di mewduê de, a di da em civak dibînin şirîkê me di biryarê de. Me got diriya platformê re, heya muxelefîne re, tehkîmê re, komîteyê me yê taybet re, ev jî li cem rejîmê nîne. A di da cem rejîmê qadî ferd e, cem me heyat in. Em kar dikin ser şêwazê ê heyata. A di da komîtê me yê sulhê û komîtê me yê malê jin ê sulhê di malê jin de. Ew jî cudahiyek doz neyê qebûlkirin, dozê ê jinê û ê medenî ê di wir derbas nebin. A di sîstema meclisan. Sîstema meclisan cem rejîmê nîne. Wezîr el edl heye, tek şexs e yanî ew qerar dide. Ê me sîstema meclis in. Ew meclis ew biryar didin. Û cudahiyek dijî heye dinyayê tevî de yimkin sîstema me ne wek sîstema yê dinyayê ye em dibêjin edalet musteqil e. Çawa musteqil e? Meselen dinyayê giştî de wezîr el edl wezîr wezîrê ê edl girêdana wî kê ye? Wezîrek ji wezîrê ê meclisê tenfîziyê re ye. Îdin girêdana wî bi meclisê tenfîzî bi hikûmetê re wek rejîmê Sûrî de. Em Îdarîyen û malîyen îstiqlal bû, me komîtak çêkir di hundirê meclisê de, komîta lijna îdarî û maliyê, em îdarîyen û malîyen jî misteqil in. Yanî em sê wek rêveberiya xweser em sê meclis ser sê nigan e, nigê edalet e, meclisê tenfîzî, meclisên gelan e. Em her meclisek îstiqlaliya wî heye îtîcehê meclisê ê de û me îstiqlaliya xwe yî tam send di alî ew di milê lijna îdarî û malî de em malîyen û îdarîyen Istiqlal bûn, em karin bêjin edalet felen misteqil e, ne wek ti sîstemeyê dinyayê de heye. Pergala edaleta civakî li gorî hevpeymana civakî mafên mirovan di jiyana civakî de diparêze û prensîbên cîhanî yên edaletê û mafên mirovan esas digire. 2018 de Mîsaqê Edaleta Civakî hat damezrandin. Di vê mîsaqê de hat tehdîdkirin wê heykeliya edaleta civakî wê bi çi rengî be yanî ji çi pêk tê û piştî wê jî mefhûmê me em çawa li edaleta civakî dinerin. Destpêkê de edaleta civakî heykeliya wê de di mîsaqê de hat ji meclisên edaleta Bakur û Rojhilatê Sûrî a herî li jor e wek meclisên ser sîstemê siyaseta edaletê giştî tê sekinandin. Ser qanûn û sîstema edaleta civakî disekin ev kar û barê wê ye û him temsîla edaletê ji derve û li hundir dike. Piştî Meclisa Edaleta Bakur û Rojhilatê Sûrî de ji xwe em dadikevin her muqataak meclisekî wê edaletê heye. Ew meclis him milê îdarî de û di milê qedaî de Îşrafê ser Dîwanê Edaletê bi giştî dikin. Ev meclisek ji hejmarekî pêk tên, ew hejmar gorî wê muqataeyê ye. Li cîna em Cezîrê bêjin meselen ji 17 kesa pêk tê. Ew 21 bûn, çar temsîlçî ji derin Bakurî Sûrî temsîla endamê Meclisê Edaleta Cezîrê ne bes temsîlçiyê wan li Bakurî Sûrî ne, çar endam in. Pergala edaleta civakî, dozên civakî li gorî prensîbên exlaqî û edaleta civakî çareser dike û li hev anînê esas digire. Tam qala edaleta civakî dikin yanî em qala civakê giştî dikin. Em dibêjin çawa wê civak bi şirîkê me di biryarê de. Hedef û armanca edaleta civakî em karibin pirsgirêka ji binî de ji ser esasê zemînê gi li ser pirsgirêk çêdibin em karibin wê rakin. Ev hedefek esasî ye gi civak bi xwe xwe rêxistin bike û mişkilê xwe bi xwe xwe hil bike. Di hundirê komînê de, di hundirê komîngehê de, di hundirê bajar de ew taxê de gi ew karibin ew mişkilê ew ew mişkilê derdikevin, ew pirsgirêkê derdikevin ew çareser bikin berî bigên dîwanên edaletê. Çawa wê hel bikin diriya komîtê me sulhê re, diriya mecalisê me ê heyî ne, diriya komîtê me taybet ê hene her saziyek tê de karibin mişkilê xwe hel bikin bi demek kurd e ne bi demek dirêj dilin û hedefa me daîmen pirsgirêk li ciyê wê de demek kurd de bê çareserkirin. Wek edaleta civakî pirsgirêka li gorî rêxistina civakê xwe bi xwe û tevlêbûna civakê û dan û stendinê bi civakê û gorî exlaq û mebdeyê civakê. Ev esas ji me re. Ji ber çi wexta em dibên edaleta civakê yanî civak esas e. Civak bi xwe bi xwe di gelek pirsgirêka de dibê ew yanî tevlî biryarê bibe. Ew biryara hinek sûca bidin. Yanî esas ev e. Ji ber wilo wexta em dibên ino ke mebdeekî esasî jê exlaq û pîvanê civakê ev mebdeekî esasî. Ji ber em dibên edaleta civakî yanî pirsgirêk hel dibe bi rêxistina civakê, bi tevlîbûna civakê, bi dan û stendinê bi civakê re yanî. Piştî wê em dibêjin civak şirîkê me di biryarê de ye. Wê çawa civak bibe şirîkê me di biryarê de? Di riya platformê de, di riya heya muhelefîn re, di riya tehkîmê re, di riya komîtê me yê taybet re civak dibin şirîkê me di biryarê de û ji xwe esasê edaleta me yê civakî sulh e. Çawa ey doz nayê qebûlkirin di sulhê dozê medenî de nayê qebûlkirin ya dozê jinê de Bi sulh a mala komîta mala a jin de sulha wê ew sulha me ê di dozê medenî de ew esas em wî digirin ke edaleta civakî li ino hedef û armanca me daîmen hevkirin sulh em karibin mesela çareser bikin berî bigihên dîwanên edaletê. Li gorî prensîbên edaletê, kirinên ku zerarê digihînin mirovan û jiyana civakî û ekolojîk wekî sûc têne destgirtin. Sûcdar, li gorî prensîbên pergala edaletê yên di hevpeymana civakî de hatine diyarkirin, têne cezakirin. Edaleta civakî hedefekî me yê armancekî me yê esasî di meseleyê ceza de bizzat. Hedefa me daîmen ne em insana ceza bikin. Hedef û esasî me armanca me em insana karibin islah bikin, perwerde bikin, em wan vegerînin dîsanê nav civakê wek insanekî saxlem. Yanî ne hedef jê bes daîmen em insanekî sûcdar em bêjin tu sûcdar e. Em daîmen lê dinerin wek insanekî normal e ketî şaşiyekê em karibin wî Islah bikin, serrast bikin. Ji bo vî hewî de em daîmen di meselê ê hepsa de em dibêjin perwerde islah e, perwerdak esasî em karibin wî însanî vegerîn vê nav civakê. Meselen em bêjin di di hişbir de, di muxedirata de, ê muteatîn de. Hedef daîmen ne ino em însanekî têxin hepsê ji bo ku lê no hişbir vexwarî. Hedefa me em karibin çawa wî tedawî bikin, serrast bikin wî em dikaribîn wek insanekî normal vegerin nav civakê yanî. Fe daimen edaleta civakî li çi dinere? Daimen li uqûbê nere, ceza nanere. Daimen em dibêjin insan e, hedef û armancek me heye em çawa wî serrast bikin. Dozên girêdayî ewlehiya giştî ya tevahî gelan, bi riya saziyên edaletê yên ku nûnertiya tevahî gelan dikin, têne çareserkirin. Em li heq û hiqûqa dinerin. Em pirsgirêka, mişkila çareser dikin. Yanî hedef û armanca me me got çi ye? Daîmen em karibin zemînê, erdîya pirsgirêk ser çêdibin em wê bi tune bikin. Em ne li pirsgirêkê bi xwe binerin. Em li erdiya wê em çawa çareser bikin yanî em bikar bi talî bikin. Tê çawa vê pirsgirêka tê karibe ji nehê li erdiya wê çê bivî yanî mane tê daîmen li sebebê êg ev mişkile çê çêbûye sebebê wê tê tehlîl bike tê teqîm bike ka ev mişkile ji bo çi çêbûye em qala meselen diziyê bikin ev dizî qeta wer tehlîl bike sûcê diziyê ji bo çi çêbû. Her ême daîmen em çawa li diziyê dinerin, em vedigerin erdiya a ku dizî ser çêbû. Hel ya tora çêbû li in û însanekî feqîr bû ji fuqrê hat. Me nikarîbû ev însana hanê meselen mişkilî wî çareser kiriba heta dizî kir. Wele ev însan meselen di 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 fitra xwe de însanekî çêbû dizeke wele Zirûf û ê ê civakê ê heyî tê de wî wî dehf dabû dizek. Em li wê erdiyê digerin. Em karibin wê çareser bikin. Xudak me wê çareser kir ji xwe sûcê diziyê namîne. Hedef û armanca me daîmen ev e. Hinek doz hene tesîrê li civakê bi giştî dike hinek pirsgirêk. Mîsal jî mijarê ê muxederata, ê sîlahê. Hinek sûc meselen kuştinê zêde, kuştinê wilo bişe wek divê dibe qediya raya giştî ev di van mijara divê divê dewra civakê di van biryara de hebe. Diçe di riya platformê de. Yanî ev cizekî esasî ê platform wexta tu biryarekê distîne teb'an tu civakê tevlî vê biryarê dikî. Birya civak li ser çi esasê wê biryara xwe bide? Ser gorî pîvan û exlaqê civakê wê biryara xwe bide. Yanî ev esasê. Sîstema edaleta civakî mebdenî esasî li jê ye. Yek ji prensîbên pergala edaletê wekheviya di navbera jin û mêr de ye. Gorî mîsaqa edaleta civakî de em dibêjin çi di mebedê ême yê esasî de û usûsê edaleta civakî de em dibêjin Etesawî beyne cinseyn yanî em em jin û mêr wek hevdû digirin bi nêvî yanî ji hevserokatiyê pê dest pê dike hevserok jin û mêr in em dadikevin meselen meclisên edaletê de dibêje hejmarê ê jin û ê zilam nêvî 50 50 bin wek wek hevdû bin em dadikevin yimkin sîstemê dinyayê jî bi giştî de Heta sîstema hevserokatî nîne, ev cem e, ev sîstemek cuda ye bi rastî. Heta em dadikevin meseleyê qadiyê me yanî qadî dîwanên edaletê bi giştî de jî dibêje em ji xwe sîstema me sîstema heyata ye ne sîstema qadî li ferd e, dibê heye bin. Ev heye ya sisiya pêk tên ya ji pênca pêk tên. Ew jî dibê her heyak me jinek tê de be yanî çê nabe heyak her sê zilam bin dibê her heyak jin tê de be. Heta em derdikevin komîtê ê sulhê jî de dibêje hejmarê hevalê me yê jin û ê zilam wek hev dû bin yanî di hundirê wê de. Meclisa Dadmendî ya Taybet bi Jinê heye. Ev meclis biryarên girêdayî jinê digire. Pergala Edaletê ji komîteyên lihevanînê, malên jinê, Dîwana Edaletê, Meclisa Dadmendiya Civakî û Meclisa Dadmendiya Civakî ya Jinê pêk tê. Ev meclis çawa kar û barê xwe birêve dibe diriya komîta re. Komîte, her meclis komîtê wê hene, komîta îdarê niyabata, komîta silhê ye, komîta tenfîzê ye, komîta teftîşê ye û hevserokatî ye. Karê xwe diriya van komîta re dişopînin û ji milê îdarî û ji milê qedaî îşrafê ser dîwanên edaletê dikin. Komîteyên lihevanînê bingeha avakirina pergala edaletê ne. Erka wan çareserkirina pirsgirêkan û pêkanîna aştiyê ye. Dîwana Edaletê ji Serdozgeriya Giştî, Desteya Dadmendî û Desteya Cîbicîkirinê pêk tê. Dîwana Edaletê armanc dike ku zulmê ji holê rake û dadweriyê pêk bîne. Endamên wê ji aliyê Meclisên Edaletê yên kantonan ve têne pêşinyarkirin û ji aliyê Meclisa Gel ve têne erkdarkirin. Dîwanên Edaleta Civakî wek em zanin di hundirê wê de Hey'a Temîzê ye, ceme cezaî medenî heye, xurfê medenî, xurfê cezaî, piştî wê ceme niyabê heye û ceme tenfîz heye. Ji xwe doz em karin bêjin di alî ne, dozê medenî hene dozê cezaî, dozê medenî diriya niyabê tên û dozê medenî diriya komîtê me yî sulhê tên ya komîtê me yî sulh ê di malê jin de bi her du alî tê derbasî dîwanê edaletê dibin. Meclisa Dadmendiya Civakî ya Kantonê saziyên edaletê bi rêxistin dike û xebatên wan dişopîne. Meclisa Dadmendiya Civakî nûnertiya demokratîk a hemû beşên civakê dike. Meclisa Dadmendî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê pergala edaletê pêk tîne. Rapor û projeyên biryaran pêşkêşî Meclisa Gelan a Demokratîk dike. Meclisa Dadmendî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê koordîneyê di navbera meclisên dadmendî yên kantonan de pêk tîne û endamên wê ji aliyê van meclisan ve têne hilbijartin. Meclisa Dadmendiya Civakî ya Jinê ji nûnerên jin ên komîteyên lihevanînê, dîwanên edaletê, Meclisa Dadmendiya Civakî û malên jinê pêk tê û ji bo pêkanîna dadmendiya civakî pêşengiyê dike. Meclisa a Jinê a Edaleta Civakî heye. Ev meclis ji kê tê avakirin? Malê jin, li jinê silhê, jinê di hundirê Meclisa Edaletê de. Ew bi xwe Meclisa Edaleta Jin temsîl dike. Karê wê çi ye? Karê wê şopandina tenzîmkirina jinê di hundirê saziya edaletê û şopandina karê jinê di hundirê saziya edaletê de. Yanî me meselen jin di hundirê dîwanê edaletê bi giştî de hene, di hundirê heyata bi giştî hene, muşareka biryarê jî dikin. Ji xwe li cem me di hundirê heyata di mesele qadî fer tune hene, heye ne lijne ne ji sê kesa heya pênc kesa li gor mîsaqê dibê sê bi heya pênc, pênc kesa bi. Di hundirê vê heyê dî hevalek jin dibê mewcûd in, muşarekê di biryara giştî dikin. Ne taybet meselen biryarê girêdayî jinê, bi giştî muşarekê tê dike. Mala jin saziyeke civakî ye. Pirsgirêkên girêdayî jinê û malbatê li ser esasê lihevanînê çareser dike. Mala jinê li hember hemû kiryarên dermirovî yên li dijî jinê têkoşînê dike. Xwe ev sîstem di dinyê gişî hat naskirin. Yanî rastî bû mînak. Di ti di ti dewletê di malê jin tune bû yanî. Meselen û jin wilo xwe wilo serbixwe xwe tenzîm bike û sîstemekê ji xwe re çêke tune bû. Ev bû mînak. Yanî giringiyayê heye. Ji ber jin ana dibînî meselen cîhak heye mafê wê biparêze, cîhak heye lê vegere, cîhak heye meselen. Pişta xwe pê girê de. Ema berê çiqa êşê wê hebû, çiqa pirsgirêkê wê hebû, nikarîbû heta bigota, nikarîbû îfade bikiraya. Nikarîbû bigota bê çi mişkile pê re derbas be. Ê niha ne wayî. Meselen pirsgirêkek pê çêdibe destpêkê deri mala jin. Mala jin heya karibe meselen dixwaze ji xwe mala jin saziyek civakî ye. Dixwaze bi çi terîqê aliyê civakî wek di me got pîvan gor pîvan û exlaqê civakê wê pirsgirêkê hel bike. Çi di navbêna jin û malbatê de bi, çi di navbêna jin û mêr de bi yanî ne şert e û çi di navbêna jin û jinê bi xwe de bi ne şert e û pirsgirêkê jin û mêr taybet mala jin pê eleqedar dibe. Sîstema me bi rastî jin esas digirin. Jin tê esas girtin û rolek rolek esasî jî dilîze. Jin di mesela edaletê de ji komîtê sulhê pê bigire, ji malê jin bigire. Tam dibêjin doza a jin di komîta sulhê re a mala jin re derbas nabe ji xwe em rolek esasî didêne ji bo çareserkirina meseleyê ê me yê jinê. Û her heyak ji heyatê me yê dîwanên edaletê ji tenfîzê bigire heta temîzê derkeve divê hevalek jin tê de be û bi rastî jî di tecrûba me yê a pratîk de di emelî de jin dorek pir baş û esasî lîst di meseleyê ê edaletê de yanî û wekhevbûnê de. Heta di meclisên edaletê jî de dorek xwe yê esasî lîst û ciyê xwe jî girt bi rastî de û him di hevserokatiyê jî de jin rolek esasî lîst. Eveya serkeftinek mezin e rastî ne evana berhemê şoreşê wek dibêje ne tiştekî biçûk yanî jin berê cî tune û kes tune bû lê guhdar bike ana heqa cî çêbûne mafeyê diparêzin lê guhdar dikin dîfaa heqê dikin û ew jî de meselen destpêka şoreşê de Yanî jinê niza yanî heta wilo ciret nedikir her pirsgirêka xwe bêje. Xîlaf çêdibû jî yanî nedixwest her bêje meselen. Û lek pirsgirê yanî mişkilê di malbatê di mirçêviya çima te wî ne ana na. Ana wê yanî jin giyayê astekê rastî pêşketin çêbûyê. Zan çawa îfada pirsgirêka xwe bike, zan çawa dawa heqê xwe bike, zan çawa heqê xwe biparêze û bi nefsil wext jî yanî wek dibê şidetê jî li ser xwe qebûl neke. Yanî dawa mafê xwe dikin û bes yanî ez jî îdin heqekî me heye. Ez jî wek min wek zilam di hundirê vê civakê de gerek ez heqê xwe biparêzim yanî. Meclisa Dadmendiya Jin a Bajar û Kantonê dozên jinê dişopîne û ji bo misogeriya mafên jinê kar dike. Ev meclis ji nûnerên saziyên jin pêk tê û endamên wê bi riya hilbijartinên demokratîk têne erkdarkirin. Jixwe Meclisa Edaleta Jin her kantonek jî Meclisa Edaleta Jin di wê derê de heye meselen a Cezîrê, a Kobanê, a Reqa, a Efrînê yanî Meclisa Edaleta Jin û ser mistewa Şemal Şerq Sûriye ew jî Meclisa Edaletê a jinê heye yanî ev mesele bi giştî tenzîmkirina jinê di hundirê edaletê û şopandin dikin û saziya eleqedar dibin ji bo mafê jinê heta meselen muşareka wan heye di qewanînê girêdayî jinê de. Meselen qanûna malbatî de meselen muqterih ji Meclisa Edaleta Jin derket û di hundirê celsa Meclisa Teşrî'î jî tevlî me yanî çi qewanînê hebe girêdayî Jinê bê Meclisa Edaletê a Şema Şerq Sûriye tevlî wê dibe perwerdekirina jinê meselen em bêjin teyîna jinekê em bêjin jineke şaşiyê cezakirina wê em bên terfîa wê. Yanî ev gêj girêdayê Meclisa Edaleta Jin heta hinek doznî hene doznî di hundirê Dîwanê Edaletê de meselen asê dibin hel nabin wek Meclisa Edaleta Jin jî karin nirîna xwe di vê dozê de bide yanî. Meclisa Dadmendiya Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji nûnerên meclisên dadmendî yên jin ên kantonan û endamên Meclisa Dadmendiya Civakî pêk tê. Xwe hevpeymana civakî jî derket û gelek mebdeyê esasî mafê jinê tê dihat parastin û gelek wek dibê heta wek Meclisa Edaleta Jin em bên ser wê jî di hundirê hevpeymana civakî jî wek dibê sîstema wê hat zikirkirin û mada a 86 bû wek ev yenî tiştê mişterk bû mesela mebdeyê esasî ji Meclisa Edaleta Jin û karê wê çawa di hundirê hevpeymana civakî jî zikir bû. Wek qanûn wek mişter got meselen projeya esasî li pêşiya me ev qanûna malbatî bi ser mistewa Bakur û Rojhilatê Sûrî pêk bê ne tenê Cezîrê. Yanî ev projeya esasî li pêşiya me. Meselen jinan ku piştî ew zilam ji hev qetiyan hiqûqê wê çi ne, çi kar bistîne, ji aliyê zaroka de hedana zaroka ji xwe ji dê re ye. Ev tê meselê îra a. Meselê teadud zewcat, meselê zewac zewaca temen biçûk, meselê xiyana zewcî ev giş di hundirê vê qanûnê zikir bûn yanî rastî bi şiklekî berfireh. Nûnerên Meclisa Dadmendî ya Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyê cihê xwe di Meclisa Dadmendî ya Giştî û Meclisa Jin ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de digirin. Mebdeyê esasî jê û jin di hundirê saziyê edaletê bi xwe bi xwe xwe tenzîm dike, xwe bi rêxistin dike, li gorî pîvan û exlaqê civakê xwe tenzîm dike. Jin divê wek divê alîkar be di mijarê jinê di her alî de û biv alîkar ji pirsgirêkê jinê tim û pêşeng bijêre a dijî ji hundirê sîstema edaletê de yanî serê 50% temsîla jinê tê de heye yanî ev mebdenî esasî ne divê xwe perwerde bikin di hundirê akademiya a Mezopotamya. Çi qewanînê li dinyayê hene êk parastina mafê jinê dike wek Meclisa Edaleta Jin wan tevenî dike van qewanîna û ew jî yanî wan qewanîna li ser wan dimeşî yanî. Tê zanîn ku Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di 12 Kanûna sala 2023 de li ser Hevpeymana Civakî erê kir.